Keça Kurd Hêwa Hisên rêvebera projeyeke mafên mirovan e li Nemsa, di nava komeleya SOS a mafên mirovan de kar dike. Komeleyeke xêrxwazî ye, serbixwe ye, 32 sal in ji bo parastina mafên mirovan dixebite. SOS di gulana 2025 an yanî vê mehê de serdana Herêma Kurdistanê kir ji bo ku rewşa kampên penaberan bizanibe. Serdan ji aliyê rêvebera projeyê Hêwa Hisên ve û serokê projeyê ve çêbû. Di dema projeyê de edî çi dixwazin? Dixwazin lêkolîneke berfereh li ser şert û mercên jiyana penaberan bikin. Armanca wan ew e ku pêdiviyên herî lezgîn destnîşan bikin û li ser wê yekê jî kar bikin û binêrin ka koçber û penaber daxwazên wan çi ne û ev SOS çawa dikare bi wan re bibe alîkar. Hêwa Hisên rêvebera projeya mafên mirovan li stûdyo mîvana min e. Hêwa tu bi xêr hatî? Dema hatim stûdyo min dît tu bi xebatkarên me re bi bi soranî diaxivî. Bi soraniya ke Silêmanî diaxivî. Belê. Xwe xelka Qamişloyê. Belê. Te li soranî çawa fêr bûye? Li ku fêr bûye? Rast ez xwe xelka Qamişlo min li wê derê ji dayik bûm min lê ji sala 1998an me koç kiriye Herêmê Kurdistanê. 98? Ji 98an li belê. Û li wê derê jî ma min û li wê derê çûme mektebê jî. Li Silêmanî? Belê. Ji ber vê yekê ez dikarim bi soraniyekî Çend salan li Silêmanî mayî? Her destpêkê yanî ez bêjim. Yek du sal piştî wê me çûne herêmê çûm çûne Silêmanî û li wê derê jî. Binal Nemsa dimînî dî Qamişlo Silêmanî Nemsa bêhtir kîjan bajar ji bo te xweş e yan jî kîjan? Kak Lîxwîn ev pirsa henê carekî din jî li min re hate kirin. Bi rastî her du taybetmendiyek wa heyî li cem min. Yanî dilê min bi her du aliya ve girêdayî ye. Bi rastî her du alî ez xwe li her du aliya dibînim. Belkî Silêmanî piçekî yadgarî ya xwe bîrhatinên çûkanî li wê derê go li wê derê mezin bûm yanî mekteba go ez çûmê dê bîrhatin wa zêdetir bi Silêmaniyê bim. Hevalê min belê helbet belê. Hêwa tu karî ji min re behsa projeya xwe bikî? Ev çi proje ye hûn çûn we serdana kîjan kampê kir we koçber dîtin çi ji we re gotin? Belê. Kak Libixwîn bi rastî berî ku ez basa projeyê bikim ez dibêjim ez dixwazim bêjim çawa em hatine ser fikreya vê projeyê çawa em hatine vê derê. Sala rabirdû her wek vî demî de em wekû Federasyona Jinayên Diasporayê Kurdistanî ku ez bi xwe tê de tê de bi rêvebera desteyê rêveberî dikar dikim. Em hatine bajêrê Duhokê me li wê derê workshopekê encam da. Bo maweyê sê rojan digel Afretên ku wî demê di naciyên DAIŞ bûn, li gel afretên ku ji Rojava koç kirine Herêmê Kurdistanê li ser warên tenduristî û derûnî zêdetir. Di wî demî de sala rabirdû ji me re hate gotin ku ji 2020 li Herêmê Kurdistanê 70 sedî ew rêxrawên alîkar bûn li Herêmê Kurdistanê kem bûnin yanî hatin vekeşandin li vê derê. Ev gotin min digel xwe digel xwe de bire Nemsa dema ez zîvirîm û min hewl da ez piçekî li ser vê mijarê Hindik zêdetir zanyariya wergirim ji ber çi û sebebê wa ji ber çi ye. Ji ber vê yekê yekemîn hengaw ji aliyê cihê ku ez bi xwe tê dikar dikim, SOS Menschenrechte, mafê mirovan, wekû yekemîn hengaw min dixwest em digel hev dib em bi xwe werine vê derê. Projeya me zêdetir li ser twêjînewê ye, em bêjin bi erebî dibêjin behis yanî. Lêkolînên ser. Lêkolîn li ser du mijaran bi xwe digel bi du mijarên gelekî giring ve hate girêkdan. Yek ji wan belê koç û koçberî wek te amaje jî pê da ya di duwan li ser Herêmê Kurdistanê bi xwe jî yanî du beş in. Koç û koçberî li ser koç û koçberên ku niha li Herêmê Kurdistanê dibînin û her wiha pêşeroja Kurdên Rojavayê ku li vê derê mînin wê çawa bi paşî ku hikûmeta Sûrî yanî xirab û hikûmetekî nû hatî ka rewşa wê li Herêmê Kurdistanê çawa bi û rewşa niha li vê derê li Herêmê Kurdistanê heger hat û man li vê derê wê çi Dimînin hêwa meselen hûn çûne nava koçberan veger heye yanî koçber piştî têkçûna rejîma Esed vegeriyane qet? Bi rastî kak Dilbixwîn em diho gehiştin. Em diho gehiştin îro roja destpêkê me hindik hevdîtin hebû. Me plan kiriye ne sibê du sibê em biçine Dihokê û li wê derê em serdana kampa bikin. Lê li gor zanyariyên ku îro hinekî gehişt dest me yanî. Ji bo hineka zehmet e vegerandin yanî. Ji ber ku rewşa ku li wê derê bawer dikim hêjta ne zelal e wê çawa bibe yanî. Siyasî yan rewşa jiyanê? Rewşa jiyanê bawer dikim. Siyasî jî helbet hinekî lê bi nerîna min ez bêjim rewşa jiyanê zêdetir yanî. Helbet ev jî mijareke bi Ewropa ve tê girêdan. Heger koçber hat û venegeran ji bo jiyanekî baştir wê çawa wê çi bi serê wan be yanî her li vir Hûn dikarin çi alîkarî ji koçberan re pêşkêş bikin ji xeynî lêkolînên ku hûn çêdikin? Yanî ew rêkxistina we SOS. Belê. Tu alîkariyên çi zanim yanî maddî, manewî Belê. Ji bo koçberan pêşkêş dike? Bi rastî heger ez piçekî vegerim destpêkê dîsa kak li bixwîn me got bi du mijara ev girêdayî hem koç û koçberan hem bi herêmê Kurdistanê. Ez bêhtir bêhtir koç û koçberan. Li koç û koçberan yanî hedefa yaxud tiştê ku em dixwazin bigihêne di vê lêkolîna hanê ev e ku em hewl bidin paşî ku em bizîvirine Nemsa Em hewl bidin digel wan rêxirawan û her wiha siyasetmedarên Nemsa digel wan de civînek yaxud konferansekê encam bidin, hevdîtinekî mezin encam bidin û ew lêkolînê ku me li vê derê kir em hejmarî wek bêjin zanyariyên li vê derê digel xwe dibin wê derê û basa koçberan bi rengê giştî li vê derê bikin û ya herî giring koçberên Rojava li vê derê. Yanî ya herî serekî bo me giring e ku em wan peywendiyên navbera Nemsa û Herêmê Kurdistanê ji aliyên rêxiraweyî û her wiha ji hindik partiyên ku hez dikin li vê derê aktîv bin piçekî zêde bikin. Okey, hûn difikirin biçin Rojavayê Kurdistanê jî? Ev yek ji wan planên ez bi xwe yanî wekû hêwa ez hez dikim. Ji xwe xelk bêjin. Tu hatiye tu xelka Qamişloyê, tu li Nemsa dimînî, hatiye li vê derê kar dikî, divê tu herî Rojava jî. Belê. Bi rastî ev sal belkî derfet tune be lê ew plan li cem me heye. Nek li cem min tenê jî li gel gelek hevalên ku li Nemsa dimînin, me hindik heval û rêxiraw henin ê ku taybet li Rojava tenê çalak in li wê derê. Ew plan heye yanî ku em belkî digel hev di karekî bikin em biçine Rojavayê Kurdistanê helbet. Rewşa we li Nemsa çawa ye? Xweş e? Li Nemsa. Koçberan. Koçberî. Kak li bixwîn niha piçekî bi rastî hindik gorankarî çêbûyî. Di siyasetê jî wek em dizanin li gelek welatên Ewropa jî lê Almanya Nemsa bi giştî yanî piçekî ji wan em basa Nemsa zêdetir bikin. Nemsa yek bûn ji wan welatên ku roja din piştî ku hikûmeta Sûrî ket roja din derketin û gotin ku koçber gerek derkevin bizêvirin. Ji ber vê yekê her wekû rêxirawa SOS Menschenrechte wekû kurdekî ku ez li wê derê kar dikim bi rastî telefonatê me nasekinin yanî. Gelek pirs tên, gelek xelk tirs li cem wa heye. Tehdîd li ser gelekan heye? Helbet yanî Nemsa niha biryar da û niha li ser jî kar dikin. Hemû ew kesên ku berî pênc sale hatin vê derê yanî ji niha Berî pênc sal hatin vê derê hemû keysê wan hatî vekirin carekê din. Li ser wan lêkolînê dikin, dinerin kî ji wa guncaw ji bo Nemsa û kî ne guncaw. Yanî piçekî hinekî zehmetî çêkirinin. Ji bilî wilo jî got Nemsa berî demekî gelekî kin biryar jî da mixabin got ew kesên li wê derê nin nema dikarin bi almanî dibêjin Familienzusammenführung yanî nema dikarin malbata xwe li şemla xwe dîsa çêbikin. Yanî ev e jî helbet xemgînîk ji bo wan koçberên ku bi tenê wirin. Bi rengekî giştî siyaset niha siyaseta koçberiyê li wê derê zehmet bûyî bi rastî. Gelek spas kêfxweş bûm. Dawî me tu dîtî berî salekê te got ez ê werim tu nehatî ev vê carê tu hatî. Spas kak Lûtfî. Hêwa Hisên rêvebera projeya mafên mirovan di nava komeleya SOS de mîvan bûyî. Zor spas.